Birêz Ehmedê Musê şirovekarê siyasî ku bi min re ya Birêz Ehmed Dembaş pêşveçûnin li ser erdê li rojhilatê Çemê Feratê di demekê de ku rêkeftin heye pêwîst e hemû aliyek pabend be bi rêkeftinê lê li ser erdê şer û pevçûn berdewam in tu çawa şirove dikî? Di pêşê de êvara ku guhdarê te û temaşevanê te bi xêr û xweşî be. Gelek spas. Spas xweştir. Kekê Zinar di baweriya min de ge em gihiştine kirî em bigihên 10 sala ji şoreşa Sûrî. Ev şoreşa hanê di baweriya min de hema sala ewil tenê şoreş bû wextê ku xwepêşandan aştiyane bûn jê pê wextê ku bû çekdarî bû herba ehlî yanî meriv bi rastî bêje ev herba ehlî wê fisûlê wê hebin yanî wê gelek beşê wê hebin em ana ketine beşa niha di berê me li 10 saliya wê ye. Bê wê çi bi serê me bê û çi bi serê Sûriya bê kes wê nizane. Yanî kê bîr dibir meselen wê Erdogan piştî Efrînê bê bê serê kaniyê bibe. Wîna digot ku ez ê kevim zikê Sûrî di yanî wesat Sinnî gelek cara ser ekranê televîzyona we derketim me bi gotî lê min bîr nedibir ku wê bê wê bê serê kaniyê bibe. Mixabin wa bir. Lê em wek Kurd 40 ser erdê ji mer gerek e. Gelo me li hevdû kirî heya anha ji sala yekem ji deqa di şoreş teqiyayê heyana me li hevdû nekiriye. Ana çi bi serê me jî tê wek di heqê me de ye. Wextê ku me nikarîbû em li hev bikin, wextê ku me nikarîbû em em reşpelikê deynin û çar reşpelik ji me re hat danîn, ew jî cenabê Serok Mesûdê Berzanî em birin Kurdistanê û em li hevdû rûniştandin, yanî ew rêkeftinê hanê neçûn serî, îro çi bi serê me bê di heqê me de ye. Mixabin, yanî nizanim devê min li hev dikeve di hal û rewşa ku Kurd tê de ne îro. Mixabin. Û wê ji wilo xerabtir jî bibe di baweriya min de. Ez wilo Baş e, pêwîst e birêz Ehmed, pêwîst e çi were kirin heta ku eva ku mayê jî em bêjin bi Kurdî li ber linga neçê. Ku Kurd bi yekcarî li wê navçê newne ji nav birin, nehiştin, jînosayîd kirin. Kekê Zinar ez ê tişkî ji birê xwe re bêjim yanî wê çi ji wilo pê vehere. Efrîn çû em negiyan hevdû. Serê kaniyê çû em negiyan hevdû. Wê Qamişlo Amûdê Dirbêsê û Tirbespiyê wê tev dijî herom nagên hevdû. Ji ber xuyayê gi gi ji tevgera Kurdî tê xwestin li hev nekin. Ma bi çi mana wê? Yanî wextê ku Efrîn çû em ê bê qewetik mezin. Baş e, meselen PYD wê çaxê çekdarê wê di wir de bûn, yanî YPG wan a. Heyra we zerîe we hicet we nizanim çi da Erdogan. Ê di di a din de nebênê. Na di a din de jî dan yanî hicet dan Erdogan. Tev gilba Erdogan divî bi Kurda ji qurm dirakir. Lê em hiceta nedênê bi kêmanî. Wextê tu tê û tu racî alê xwe û sûretê xwe yî serokê xwe tu pêş wa dikû tu dibê li vir im û ez tehediya te dikim û ez rûbarê te ez ê rajim tifinga xwe pêş xwe wê bê em nikarim pê. Gelo wê di wê di Qamişlê û Dirbêsê û Amûdê jî wilo bikin em vê nizanin bi rastî. Yanî ev bû wek qayîşê Kurdar diçîne ev partiya hanê, Baş e, birêz Ehmed, pirsek bi doza Kurdî nehêlin li Sûrî. Birêz Ehmed, dema ku Efrîn kete bin kontrola Tirkiye û çekdarên bi ser ve, teva şirovekarên siyasî digot zehmet e û astem e, sînaryoya Efrînê li rojhilatê Çemê Feratê jî Kobanê, Serêkaniyê, Girê Spî, Qamişlo, Hesekê dubare bibe. Hemûya jî Ew em bêjin îhtîmal bi dûr dizanîn û digotin zehmet e ji ber Amerîka bi tu awayekî rê nadê. Lê va ew sînaryo yê ku sînaryoya Efrînê hate dubarekirin sînaryoyeke herî xirab jî bû lê Amerîka rê da Tirkiye ku derbas bibe tevî ku weke te da xuyakirin PYD behane jî durist kirin. Yanî ev projeya Tirkî heta serî wê berdewam bê. Ez ji wa kesa bûm, ji wa kesê min şîrove dikir, min digot tu carî wê Efrîn nere. Çima? Berî Serêkaniyê min digot 30 milyon Kurd henin li Bakurê Kurdistanê wê wê ceyşê Tirkan nikaribe ser 30 milyon Kurd re biqevêze û bê Efrînê bibe. Lê xuyayê şikeft miletî ne, miletê şikefta ne mixabin. Yanî 30 milyon. Kurdê xewde henin li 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 Bakurê Kurdistanê. Tu derbas bû wek Erdogan tev ceyşê xwe û murtezeqê xwe tu derbas bû Efrînê, Kurdê Bakur çi kirin? Yek xwepêşandan nekirin. 5 milyon Kurd li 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 Stenbolê heye ez tim dibêjim çima xwe derneketin xwepêşandana? Ka ji min bêj. Yanî wek ku Kurdê Bakurê Kurdistanê dibê xwezî Kurdistan giş here bes em ji pkk xelas bin. Ê me kir feda. Me fatore da. Îro fatore way bi dû Efrînê di Serê Kaniyê çû agir bi kezeba min dikeve ji ber Serê Kaniyê paytexta me Kurdayê kevnareyî Waşûkan yanî. Gi Qamişlo çûbal ba min ne wê bi êşa Waşûkan ba. Lê pkk jêr ne xem yanî Waşûkan bi, Qamişlo bi, Efrîn bi jêr ne xem in. Wek bi wek bi vê muhima hanê mukelef in. Baş e, Û a din. Amerîka Amerîka ji ber çi rê da û pişta xwe li Kurdan kir? Heyra divî be em em xweşik tişt em nuqta deynin ser herfa. Yanî Emerîkî ji Tirka fêde dike sala hindik 120 milyar dolar. Ji Kurda fêde dike ne tiştek. Wê çima wê çima wê helîfê xwe û hevalbendê xwe bi me biguhere? Wê çima wî bixeyidîne? Kajmir bij. Yanî çi fêda wî ji Kurda heye? Heger bê wela me şerê DAIŞ kiriye, bi hezara Ereb hebûn karîbûn dîsî şerê DAIŞ kiriban. Na, Emerîka alîkariya Tirka kir, fen li Kurda kir. Hat sîlah da me, pere da me û em kirin em kirin mertal Ji dêvla eskerê xwe û Tirka û me çû ewqa wesat Sinnî ji ji Tirko re rêj kir. Me ji Erdogan rêj kir. Way Erdogan derbas dibe zikê Sûriya heyvanê DAIŞ kî tune. Ser hesabê çi yî? Ser hesabê ku Kurd xwîna xwe dan. Kê wilo li me kir? Emerîka. Di riya kê re? Di riya pkk re. Ev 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 heq e. Me tu îtîfaq bi bi Amerîka re girê nedayî me ve tu em zê me pêr tune em dewleta çêkin. Wextê me ne wextê gi îtîfaqa me bi Amerîka re tune em tu dewleta çêkin. Kî tê me dadger dikil va Amerîka nexeme. Wextê gi nabihîzê bi guhê xwe ji devê me gi me tu dewlet divê. Çi Tirk derbas bûn û çi Sûrî derbas bû, çi DAIŞ bi, ma gim em ne xwediyê xaka xwe ne. Wê çima wê çima Emerîkî li ser me bigirîn zinar. Dî ev ev divî bi gerek be em vê fêm bikin, pir pêwîst be em vê fêm bikin. Me ti Kurdistan navê li Sûriye. Fe ev erda hanê kê hat dadger kir ne xema Emerîkayî. Ka bera Apoçî ji mir wesîqakê derxin ge bi Emerîkiyar we qeandine ev Rojavayê Kurdistanê bi maya we tê de bibe dewlet yan bibe herêmek federal Kurdî. Ez tehediyê bi war dikim. Ev hatine du carî û sê carî li ser rûpela xwe jî nivîsandiye Trump hatin bi di di ewê di di eweke rojnamevanî di Trump gotî me pere danin Kurda wek murtezeq û ji dila me şer kirine. Çima pkk û çima PYD û çima Qesed beyanek dernexistin ku derewa dikin. Mana xwe rast e, mana xwe îtîfaqa wî, rêkeftina wî na bi şervanê Kurd re wek murtezeq bû. Ne ne rêkeftina wî na bi Qesedê re û bi PYDê re di wê eva na dewlet Kurdî çêkin ya herêm Kurdî wek federal û ev ê tişta me be. Na. Ê me ev xak nabê ji mer dewlet û herêmek federal be, kî tê me dadger bikin ne xema Amerîkayî zinar. Çima em heqa heqa nabêjin? Baş e, birêz Xiyaneta me nekirine, me xiyaneta xwe kiriye. Birêz Ehmed, bi van pêşveçûnan û tiştê ku çû wî heta weke îro, vê deqa ez te bi hev re deng dikim em diştexilin. Doza Kurdî berev çi heqarekî ve çûa? Ji ber gelek alî dibêjin çûa ser astekî navdewletî û doza Kurdî nemaye li ser astê navxweyî yan herêmî, êdî li ser astê navdewletî tê behskirin. Di heman demê de aliyek jî dibêjin gelek sala paş de veger heya tişta navê doz li Rojavayê Kurdistanê nemaye. Tu çi dibêjî? Di baweriya min de wextê gi derbas bû Efrînê. Min fêm kir ku doza Kurdî li hundirê Sûriya nema bi fedlê pkk. Mala wan ne ava. Doz nema li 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 Rojavayê Kurdistanê. Heger dozek hebe wê di destê çend îxtiyarê mayî de ne. 130,000 îxtiyar manin ew ê jî bimirin ka xortê me. Bale ji şirûtê dozê çi ne? Divî bi xwediyê dozê hebe yek û divî bi xort hebin di do. Kanî ne herdu? Ne partiyê me doza herêmek federal dik û jêr dixebitin ne li ba rejîmê û ne li ba muaredê. Ev yek a di dua 400 500,000 xort derketin ji şehadata û ji kefaata û ji siyasetmedara û ji rewşenbîra û xortê di Gi xort emrê 15 16 sal ew jî giyan ya Başûrê Kurdistanê ya Bakur ya li Ewropa. Kanî ni xort êge cî bigire êge erd bigire mayî na. Ma doz nemayî. Yanî çi ji me digot wextê şoreşê wextê hîn salek û didu û PKK hat û û ji me re ew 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 YPG çêkirin û derew merew li xelkê dikirin ku em ê bigihên behrê. Kuro behra çi û halê çi em em li di behrê di xeriqîn. Yanî doz xeriqiye. Min di 2014 de di wextê de min Meşrû Îqlîm Federalî terh dikir bi pênc partiya û heşt rêxistinên civaka sivîl min got heyra ka werin em tişkî bikin. Ne PYD tişkî ji me re dike û ne ne tevgera Kurdî tişkî ji me re dike. Way bi dû çavê alanê xeriqî de ê fetisî de doz çû em xwe bigihînin. Di baweriya min de doz xeriqî. Em xwe bigihîn herî niha 2014 bû vanê hîn partiyê me amade nin û hîn li ser axê nin bera bînin bîra xwe gine min ji war digot xeriqî doza Kurdî întîha bû. Çi doz ma li hundirê Rojavayê Kurdistanê zinar îxtiyarê me manin. Bera sed 200,000 xortê me mabin. Ji eslê sê melyon û nîv Kurd li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Wê sed 200,000 xort çi bikin? Mane PKK hat bi navê PYD û QSD yanî çi me zêde kirin? Ew mezelê miştxor. Çi doz ma li hundirê Rojavayê Kurdistanê? Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Ehmedê Mûsê ku tu li gel me bûyî. Gelek spas.